Şeyan. Şeyan dîmen ji vî dîmenî cantir nîne. Ev e ne kempîne ye. Ev e kerneval e kerneval. Yanî dîmenê ji vî cantir ez bawer nakim. Ev e hinde sal e emrê min bû hinde nava vê axê de ez jîm ez kurd im ez wekî vê vî dîmenî ez şanaziyê pê bînim. Dîmenekê hindê balkêş e hindê balkêş e. Wê çendê diyar ket ku her kurd e milê xwe daye ber mirê kurdî her kurd e birayê kurdî her kurd e yê çiyêtin destê xwe bo bo Birayê xwe yê Kurd dirêj biket. Wî dîmenî diyar diketin ku ya ku ragihandina Kurdî çişêt biketin, ez bawer im dewletek jî neşêtin biketin. Ev e Rûdaw e. Ev e hinêra Rûdawê ye. Rûdaw şêt vê biketin. Kurd şêt vî bû Kurdî biketin. Rastî dîmenek e yanî ez çêm bêjime te adrenalê mirovî jê te dibîtin. Hemaseta mirovî, moral, her tiştekî mirovî jê te dibîtin. Kes û karê te tengaviyetekê dabin, mehnetekê dabin. Ev ev dîmenê hindê balkêş û ciwan. 80 barhelgir, 1200 tirêl yên tan yên tijî kelûpel yên xwarinê, vexwarinê, pêdiviyên navmalê hemî yê di nava van barhelgira de 80 barhelgir ev e yek karwan. Karwanê duwê jî 40 balhergirên dî dihêne rewanekirin bo Rojavayê Kurdistanê. Dîmenên derdeseriyên yên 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 xelkê me li ser hatine diyarkirin. Logoyê Rûdawê li ser diyar e. Hawkariya kempeyna Renca Rûdaw bo Rojavayê Kurdistanê li ser nivîsiye. Wisa yê çin tiştê ji hemiyê ciwantir, yê ji hemiyê balkêştir dema tu ber trombêlekê de çî logoyê serkeftinê an jî bi tilit xwe vî logoyê an vî vê nîşaneyê vê hêmayê nîşan mirovî bidet çi tiştê hindê ciwantir nîne. Belê. Ya ku ya ku Kurdan ev rû kel vê derê li vê vî sinûrî an jî bijim vê vê kernevalê şiyay Heyder. nîşa xelkekî bidet û nîşa cîhanê bidetin ez bawerim gelek dewletan jî di vê karesatê tosa de derbas bûne neşiyayîne vê bo yek û du bikin. Rast e. Kurd her kurd e li kî vebîtin birayê Kurdî ye.